Belê Hekar silav ji xwe te amaje pê kir rêka Emfor hat vekirin lê Hekar bi çi şêweyî hat vekirin? Te got ku çekdarên bi ser Tirkiyê ve car caran derdikevin ser rêka Emfor. Ji destpêka êrîşa Tirkiyê bi ser Serêkaniyê û Girspî û dagirkeriya Serêkaniyê û grûpên çekdarî yên bi ser ve ji wê deverê re rêka Emfor qet nehatibû bikar anîn ji ber ku Grûpên çekdarî yên bi ser Tirkiyê ve hatibûn ser wê rêkê, em dikarin bêjin ji sayloyên gundê Aliya 30 kîlometr rojavayî bajarê Til Temir heta bi sayloyên Şeregrak, gundê Şeregrak yê bi ser Reqayê ve berî Eyn Îsayê, ew dever hemî di bin destê Tirkiyê û grûpên çekdarî yên bi ser wê ve bû. Temamî hatibû birîn. Yekemîn car gihişt ser wê rêkê Tirkiyê ew dema kuştina Hevrîn Xelef Emîndara Giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê li wê derê şehîd ket. Hevrîn Xelef ew yekemîn car bû grûpên bi ser Tirkiyê ve gihiştin wê rêkê hekar. Ya duyemîn niha ev rêk bi çi awayî ve bû? Hêzê Rûsî dê li gel kerwanê sivîla bin yê ku rojane ji Til Temir biçin Eyn Îsayê û berova jî wê ji Eyn Îsayê jî werin bajarê Til Temir nehê sibehan Gera her du aliyan dest pê dike, ya Eyn Îsayê û ya Til Temir jî dê biçin da ku tu rêgirî yan êrîş yan pirsgirêk bo van sivîlan dernekevin. Ji xwe kamyonên bazirganî hene, otomobîlên sivîlan hene, otomobîlên biçûk in, xelk diçin û tên. In Rûs dêr gel wan bimînin. Îro lêdwaneke taybet bo Kurdistan 24 ji generalekî Rûsî got ku em ê di parastina xelkên sivîl de ser vê rêkê dê em ê berdewam bi. Mê berdewam be lê gelo heta kengî ev proje dê berdewam be ta niha jî ne diyar e. Em hemî dizanin ha kar gotan ha Emrîkî jî li deverê hene. Sê gerên Emrîkiyan îro ser rêka Emfor hebûn beriya bajarê Til Temir û yek ji wana piştî Til Temir bû di navbera Xêbiş û Til Temir de. Ev na rêgiriyê li ber hêzên Rûsî dikin herdem û bi zehmetî dihêlin ku Rûs bigihêjin bajarê Til Temir. Ev prose tê çawa birêve biçe di rojên bê de Ta niha jî ne diyar e. Lê bi her hal nerîna welatiyan welatiyan derbarî vê yekê cuda cuda ye. Hin ji wana kêfxweş in dibêjin em dixwazin gorêk vekirî bimêne lê metirsî li aliyekî din jî heye ji êrîşan yan derketina grûpên çekdar ser vê rêkê ji ber heta niha jî bawerî bi ewlehiya wê rêkê tune ye bûye cihê metirsiyê ji çi kesekî re. Îro duşembê yekemîn car saet nehê sibehan ev ger bi rê ve çû rojane dê wisa hebe. Ev li alîkî li alîkî din jî hekar hêzên rejîmê jî li gelek xalan li wê derê belav dibin. Îro me dît jî gereke Amerîkî li nêzî xaleke rejîma Sûriyê li wir sekinî bû. Bi rastî jî tevlîheviyeke gelek li wê deverê heye, gelek hêz hene. Lê her şer û pevçûn û ev pirsgirêkê di navbera Tirkiye, Rûsya, Amerîka de derdikevin ser rêka Amfore wek te ameje pê kir heka rêkeke stratejîk e digihêje Deryaya Spî. Ji sînorê Iraqê dest pê ke heta Deryaya Spî li rastî rêka Amfor M5 jî a navdewletî tê. Ji ber ji ber wisa jî bargehên Amerîkî herdem wextê bargehê xwe li Rojavayê Kurdistanê çêdike li ser rêkên Amfor. Niha bargeha Qesrik, Tilbêder berî vekêşana Amerîka ji Kobanê jî li bargeha Xerab Eşq herwiha kargeha Lavar ji li wê derê herdem bargehê xwe li ser rêka Amfor datînê. Ez werim mijara cejna Remezanê û rêkarên rûbirûbûna koronayê. Heta niha jî qedexeyê biryara qedexekirina çûn û hatinê li dar e, li cî ye, bo çend roj din jî tê berdewam bike lê ta niha tu kêseyên yên nû yên pêketina korona rû nedane. Li gorî Rêveberiya Xweser eger tu kêseyên rû nû rû nedin, kêseyên pêketinê heye biryar bi temamî were hilanîn. Ji xwe ji ber girtina xwaringeha gulîstanan, çayxaneyan, tevgera cejnê qels û lawaz e. Demjimêrên esrê de hekar piçek liv û tevger çêdibe lê bi giştî em bêjin li gorî salên berê tevgera cejnê qels û lawaz e. Belê Ekrem, Ekrem Sal Afkarê min li Qamişlo gelekî spas Ekrem dem baş.